Navê Xwedê mezin û dilovan evro nêriyekî kûvî me yê înay ku pêşî 16 rojan em hatîne agadar kirin nêriyekî kûvî yê nexweşê hey û meş wek betalyona jîngeparêziya Barzan zûtirîn wext xwe gehande cî û me gehande baregayê jîngey li Mêrgesorê. Piştî 16 rojan li çavdêriyê û çareseriyê evro me yê îna ev nav siruşt e û di beyn ev nav mala we. Ev nêriyê kûvî tu çû nexweşiyekî bibû ku çavê tu kêm te dît û li ser hindî bû ku kûre bibî. Bes elhemdulîllah piştî çavdêrîkirinê û çareserkirinê û piştî ku doktorê pispor dîtê û çareserî dayê wez'ê we elhemdulîllah taze zor zorê baş e û tazeş dê azad keyne nav mala we.